Destên xwe bidin hev, meyzekin wek xwişk û biran, ji mêrîvan tevan hez bikin mîna xwe. Ji mêrîvan tevan hez bikin mîna xwe. Mesî, Mesî, tu ji bo feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Tu ji bo feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Xwedê hezkirine, lewre bê tenê nehiştine. Baweriya xwe navêjim, destê wî me xilas dike. Baweriya xwe navêjim, destê wî me xilas dike. Mesî, Mesî, tu ji bo feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Tu ji bo feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Dua jî Xwedê re bikin ji bona welatê me, da ku dijmin wêran neke, me ji destên wî rizgar bike. Da ku dijmin wêran neke, me ji destên wî rizgar bike. Mesî, Mesî, tu ji bo feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Tu ji bo feqîran hatî, ji bona me hatî. Tu ji bo feqîran hatî, ji bona me hatî. Ji bona me hatî, ji bona me hatî, ji bona me hatî. Adlayê we re xwişk û birayê min e şîrin, şikir navê Xudan re. Xudan a te mecal dide, dîsa mîro xebera Xwedê dikarin bibên. Ku derê wê Xudan bi devê biraytiyê îro xeber de. Îro şikir be navê Xudan re te Xudan her gav me sebir dike, hez dike. Xebera xwe îro digîne dilê me, heta em her roj hazir bin hatina wî de. Çimkî hatina Xudan gelo xwişk û birayê min e şîrin gele nêzîk e. Îro lazim e ez to hazir bim. Çawa Îsa bona te dehe qîzêt bikir got, kîjan pênc serwext bûn lê pênc na. Ew pênc serwext tevî derdenê xwe rûn jî hildan û kengê zava hat ewna hazir bûn û ketnê de û derî hate dadadinê. Îro ew derê ezmana da daynîne, îro diqem em divîna de çi zemenî de em dijîn, giranîce da dayîne lê ezmana da daynîne, îro ezmana vekirî ye. Xudan îro dahê te dibê, Xudan îro çi cor halî da bijî, çi coreyş to îro tê ber Xudan, Xudan îro te dibê û caba dahê te didê, dide. Bona wira xwişk û birayêt min, îro Xudan çi kiriye dilê min ez dixwazim du ca bixwînim em ê daha bikim. Hata Xudan rêberî me bike bi rehê pîroz. Bira me hîn ke, çimkî Rehê Pîroz nava me de ye, nava dilê me de de her tiştî de Îsa got hê qenc ez herim a te Rehê Pîroz bê. Îro ez û to dikarin hîn bin ij Xudan, ij Rehê Wî, ij xebera Wî. Bûna wira ez û to xazilîna te Xudan îro fikra me vekiriyê. Çawa Îsa ji miriya rabû, ewî fikrê şagirtê xwe vekir wata nivîsara fehm bikin. Ewî da kevşa ta bona wî çan nivîsar bû ij qanûna Mûsa da, ij çiqa pêxember lêkir bûn bona Îsa, berî 700 sal bûyna Îsa, îdî pêxember lêkir bûn bona Kurê Xwedê ata wê bê ser vê dinê. Gelo xwişk û birayê çi ne? Bona wira Îsa kengê ji miriya rabû, gelek şagirtê wî jî şik bûn û Îsa fikrê wan vekira ta ewna nivîsara fehm bikin. Bona wira em xazilî ne gelo xwişk û birayê çi ne? Nata em îro dikarin xebera Xwedê bibên. Îro gelek meriv nikarin jî çawa Îsa gote şagirtê xwe, Xazil li we, wata we re hakê dayînê, hûn sirrê Padşatê Ezmana we re hakê dayînê. Lê geleka re îro ne hakê dayînê. Bona wira em xazilî ne, bên Xudan tu me re hê kûr veke û ew xebera xa te îro me em îro dibên, em îro dikarin fehm bikin ew xebera. Bona wira em bona wira ji gelek şikirî bidine Xudan. Pesnê navê Xudan bidin. Heta Xudan îro xebera xwe digîne dilê me. Lê îro gele meriya re eva dadaye. Lê kê bixwaze Xudan wê veke. Îro ezman dadayî nîne, ezman vekiriye. Îsa milê bavê rastê rûniştiyê bona me lava nevçêtiyê dike. Bona were em xebera Xwedê heta dixwînin merivek hebû navê wî Zaxayo bû. Û Îsa em di xwîna te eyrê hey re yekî derbas biya, lê Zaxayo lê kiriye ez dixwazim bixwînim xeberê duda da, Lûka serê 19 xeberê duda, merivek dewletî hebû serwerê xercgira navê wî Zaxayo. Ewî dixwast ku Îsa bidîta ka ew kî ye lê dest alalatê nikaribû bidîta, çimkî bejnê de kin bû. Ew pêş de bezî rabû ser dereka hêjîrê stirîn wekî Îsa bibîne, çimkî ew hima li vir re derbas bûbûye. Û çaxê Îsa hate wî cî li jor nêhirî û gote wî, Zaxayo, zû bike li vir were xarê, çimkî ez gerekî îro mêvanê te bim. Zaxayo lezan jor de hate xarê û bi eşq û şa ew qebûl kir. Em dibînin xebera Xwedê hate em dixwînin, hate merivek hebû navê wî Zaxayo. Ew serwêrê xercgira bû, lê kirî ew merivekî gelekî dewletî bû, lê xaxa dixwast Îsa bidîta. Ewî gelo xwişk û birayê çi re em dixwînin çi de hewcê çi bû ew hewcê tiştekî nîbû lê nava dilê xwe de ewî didîta te her tişt vala ye didîta te ew giş pûç e çi wî heye ewî şabûn dilê xwe de nedidît bona wira ewî lezanta te Îsa bidîta ewî şem nekira te kêlekê wî çi bêjin çimkî geleka Zaxayo nas dikir çimkî ew serwêrê xercgira bû. Gelo xwişk û birayê çîren bona wira kengî em xebera Xwedê dixwînin, Îsa bi nav Zaxayo nas dikir û kengî gîşte wî cî, gote Zaxayo peya bes îro mêvanê te me û Zaxayo bi eşq û şa Îsa qebûl kir mala xwe de û kengî qebûl kir Îsa mala xwe de, Îsa wî re tiştek nego, got wate Zaxay ev tişta tu bê gihastinê yan vî corayê Lê kengê Îsa emrê wî de eyan bû, hate mala wî, ewî got, Kê min xapandiyê, ez ê li çar cara lê vegerînim. Û Îsa got, Ev mala xilasbûn dît. Şikir be navê Xudan re, gelo xwişk û birayê çîren, em emrê me de jî, meriv kengê cî dide Xudan dilê xwe de xebera wî Îsa cî dide Îsa, çimkî eyantiyê de em dixwînin lêkiriye, Vî coreyê heta ber derê dilê me sekinye ber derî û derî dixe. Heger yek dengê wî bibê û derî veke ew ê bikeve hindir. Gelo xwişk û birayê çîrin xazilî ye ew meriv heta dengê rehê pîroz dibê, îro dengê Xudan dibê û îro dilê xwe vedike. Gelek pirs hene emrê me de û gelek cara meriv rastiya xwe digere û hemû pirsê xwe de dixwaze heta bêje ez rast im. Lê kengê meriv îro nimiz dibe ber Xudan, îro şaşa xwe nas dike. Xudan tê remê, çimkî lêkiriya te Xudan hizkirine û Xudan tevî wan şixul dike kîjan xwe şikestî divînin û xwe gunekar divînin. Îsa tem dixwînin lêkiriye Îsa xaxa ku ez nehatime bona rasta lê bona gunekara hatime. Ez nehatime ata gazî wana yê ata qenc in, lê ez hatime wana bona wana kîjan nexweş in. Çimkî yê nexweş hewcê heqîm in, nek yê qenc. Îro ew meriva ta hewcê Xudan e, bona wira îro em zanin kengê merivê nexweş diçin cem doxdir, ewa problema xwe divêje, nexweşa xwe ta nevêje, doxdir nikare wî re dermanek bide yan çi coreyî bika ta meriv qenc be. Isa jî Xudanê me, keng em îro tên halê xwe wî re gilî dikin, em dilê xwe vedikin ber wî divên Xudan, Tu min were remê îro gelek pirsê min hene, îro gelek tişt hene te ez nikarim aza bim û Xudan yalê me dike û em lazim e bi dilê re vekirî ber Xudan bisenin û Xwedê wê rema xwe bike û qenc ke wê me aza ke. Çimkî ew bona me xûn rê ser xaçê gelo xûşk û birayê çîran ew herî zor e û dikare hemû pirsê me jî safî ke. Bira daha Xwedê ser me be çawa emrê Zaxayo da bû, heta ewî bi eşq û şa Îsa qebûl kir mala xwe da. Ez biharem gijî dixwazan ta Îsa bê mala me, mêvanê me, lê îro Xudan milê Îsa milê bavê rastê rûniştiyê bona ve bona me lava neçêtiyê dike. Ew her gav me dibê, em kenkê daha dikin, îro ezman vebûye. Ew alîkariyê me dike Îsa kurê Xwedê û çimkî ew Zanekî masiyê me zane îro problemê me zane sistyata me û dikare yalê me bike. Daha Xwedê bira ser me be gelo xwişk û birayê çîran em xebera Xwedê heta dixwînin cîkî mayîn awa lê kiriye Lûka serê 18 xeberê 13 û 14 lê kiriye heta du meriv ketine parsgahê daha bikin. Ew ê Fêrisî gelekî xwe rast didît, hemû pirsê xwe da û zivirî hate ser wî xeşgirî jî gote te ez mîna vî jî nînim. Digot ez ne zinêkar im, ne talankir im, gelo xwişk û birayê çîr im, em hate xebera Xwedê dixwînin, hate ew meriv her gav daha dikir, ewî dehek jî dida, Her gav ber Xwedê bû û got et ez mîna vî xercgirî jî nînim. Lê ew ê xercgir em dibînin çawa daha dike et em dixwînin xeberê 13 û 14. Lê ew ê xercgir dûr sekinî bû, rûyê wî nedigirt li ezmên jî binêriya. Sîngê xwe dixist û digot, Xadê min li min gunekarî, were remê. Ez we re dibêjim ku ewa hê rast hesabû çû mala xwe ne ku yê din. Çimkî kê xwe bilind bigire wê bê nimizkirinê, lê kî xwe nimiz bigire wê bê bilindkirinê. Xwişk û birayên min em xebera Xwedê te dixwînin, lê kirê bûne wî xercgir, divê wî rûyê wî jî nedigirt, li ezmên jî binêrdiya. Rê wî nedigirt, esmê jî binêrdiya, ewî tenê sîngê xwe dixist û digot, Xuda min gunekarî, were remê. Û xebera Xwedê ya em dixwînin, eva şehadetî dê Xudan dide, ev xeberana Îsa gota te, ew hê rast hesabûyî çû ewî gunekar xercgir mala xwe, nek ewî Fêrisî, hata xwe rast didît û digot ez mîna vî merivî jî nînim. Xwişk û birayt min bira Xuda qewatê bide me, bira Xuda me tijî ke, wate hemû pirsa îro xebera Xwedê te eyan dibe emrê me de, bona wira xebera Xwedê me hîn dike ta em pêşê xwe ana nakin, em pêşê xwe bivînin gelo xwişk û birayt çîren, kengê Îsa emrê Petrûs de ewî keremet kir, gele Mesîh girtin gelo xwişk û birayt çîren wira lêkiriye, ata Petrûs xaxa got Şimûn Petrûs, Dûrê min here Xudan, ez merivekî gunekar im. Lê Îsa gotê de netirse, tê bivî nêçîrvanêt meriva. Gelo xwişk û birayê çîrem divîna te emrê Petrûs da te Îsa eyan bû, ewî keremet kir, ewî xwe gelekî gunekar dît. Gelo xwişk û birayê çîrem got dûrê min here. Lê Îsa tevî gunekara şixul dike. Îsa got netirse Petrûs. Tê bibî nêçîrvanêt meriva. Ew merivê te xwe gunekar divîne, ewê xwe nimiz divîne, Xwedê wana bilind dike. Çimkî vira lê kiriya te, yê xwe nimiz dike Xudan bilind dike, lê yê xwe bilind dike Xudan wana nimiz dike. Bira daha Xwedê ser me be, çimkî ezmana Xudan divîne emrê me, zane kîjan ya te bona keremeta xwe, bona rûmeta xwe wî bide xebatê. Bona şixulê hata Xwedê hazir kirê wina ra îro lazim e ez û tu ber Xwedê bişkên. Xwedê keremê dide şikestiya gelo xwişk û birayê çîran. Bira daha Xwedê ser me be. Hemû pirsê me ji hata hene problem. Xwedê wê safî ke. Bona ra Îsa got, Werne cem me hemû yê westiyayî û bargiranî. Bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Ew rehetî Xudan tenê dikare bide. Bona were îro Îsa gazî me dike, Werne cem min, hemû yê westiyayî bargiran. Ew merêva te la ne westiyayê ya jî dî westiyayî ye ji emrê xwe, hemû problema ji vê dinê û Xudan gazî wan dike û Xudan dikare qewat ke te û ew şabûna ezmana têke dilê te, çimkî ew şabûna Ezmana hata Xudan dide we bê pere ye, meriv nikare peretî bikire. Lê Zaxayo hemû hebûnka wî hebû, hebû ew xaxa serwêrê qedrê wî jî digirtin, lê nava wî de şabûn tinebû, nava wî de jîn tinebû û ewî şîrnaye Xwedê tehm kir û got, Xudan, min kê xapandî ez ê çar cara lê vegerînem û Îsa got, Ev mal îro xilas bû, çimkî ev jî zara Brahîm e. Şikir be navê Xudan re, em pesnê navê Xudan didin gelo xwişk û birayçîran û em îro bêne ber Xudan em ê daha bikin, bêjin Xudan tu rêberî me bike îro van roja de bira dahê te ser me be, dahê te ser bira zarê me be, mala me be û Xudan îro dide destê xwe dirêj dike û rema xwe me dike. Bona ewra îro lazim ez û to em îro emrê xwe bivînin, xwe îro xwe ana nankin, bêjin Xudan em dixwazin bi te tije bin, em dixwazin haziriya te bivînin, pêşiya me va te tu herî, çimkî ew e şivanê me yê qenc, ew me dive ber va ava jînê, îro lazim ew ava temiz bixwin, ew ava jînê kîjan Xudan îro bê pere dide me, îro gazî dike, îro gele av hene, kîjan ne jînê nade, kîjan zelal nîne, kîjan temiz nîne, lê kîjan ew ava jînê Îsa dide, nava wê de şabûn heye, nava wê de edlayî heye, nava wê de meriv pesnê navê Xudan dide, Bona wira bira diha Xwedê ser me be, Qewat ke me Xudan va roja de em ê na daha bikin, bira Xudan rêberî bike civîna îro, bira Xudan tevî me be dilê me de be, îro Xudan ji me dûr nîne, îro lazim e gazê wî kin, gazê wî kin ila ji me dûr nîne, lê wate bê gelo xwişk û birayê çîre meriv wê xebera Xwedê jî bigere, lê ew xeber wê nikaribe bibêjî. Îro Xudan ev mecal daye. Wade hebû te civîn jî gele cih nikarin tov bin jî lê îro cî hene em vira jî heta tov dibin îdî em razîbûnê dine Xudan. Lê wade bê ew her tişt wê bê dadanê îro bona necûya wade bê wate ew derî bê dadandinê û bona cûya wê bê vekirinê bona wira Xudan îro ew derê jînê, derê xilasbûnê la dana daye. Îro Xudan gazî dike, çawa wetê Noy de bû, wede hata ta Xwedê dada û nikaribûydî gotine Noy derî veke û Noy got min derî danedaye lê Xudan dadaye. Bona wira îro lazim ez û tu pirsê xwe tevî Xudan safî ke, bêjin Xudan ez îro ber te me, Îro ez çi halî da me jî, îro çi gune, îro emrê min de çi şaşî ji hene, ez tême ber te û Xwedê dikare rehma xwe bike û keremeta xwe bike. Amîn. Em ê niha daha bikin. Şikir be navê te Reîs em pesnê navê te didin Xudan. Em razî ne ji te bona rem û kerema te, bona eskerena te, bona ew cefê te ser xaçê kişand bona me gunekara Xudan. Em îro ber te ne Xudan, tu zanî emrê her yekê, tu zanî rabûna rûştina her yekê Xudan. Bira destê te be emrê her yekê de, rema xwe bike van rojê xilasiyê de Xudan. Dahê te ser cemaeta te be, dahê te ser wan meriva be benda be Xudan. Kîjan îro te digerin, îro kîjan rastiya te digerin, tu eyan be her yekê de, emrê her yekê de Xudan. Tu keremeta xwe bike Xudan, çimkî tu gazî Hemû mileta, hemû meriva dikî Xudan. Çimkî hîsa Xudan herik bona te bahiye Xudan. Heta te nas bikin, çawa xilaskarê rehê xwe Xudan. Dahê te ser me be, va roja de te mê nêzîkê te bin. Em dilê xwe ber te vekin. Em şikirî dine te, heta te xebera xwe me re vekiriye, te rastiya xwe me re vekiriye Xudan. Dahê te ser cemaeta te be, dahê te ser me be Xudan. Em pesnê navê te didin Xudan. Dahê te ser xebera te be Xudan, heta xebera te cî bigre dilê her yekê de Xudan. Şikir be navê te re em pesnê navê te didin, em razîbûnê dine te. Bira navê te Xudan bimbarek û pîroz be, Bav û ka Rehê pîroz. Halêlûya. Amen. Bavê me esmana, navê te pîroz be, padşatiya te bê emrê te be, ça lazimê ne say ser erdê, nanê me yê rojê roj bi roj bide me, Bibaxşîne deynêt me, çawa em dibaxşîne deyndarêt xwe û me nebe cêrbandinê lê jê xirab xilas ke, çimkî padşatî qewat û rûmet ya te ne heta hetayê. Amîn. Zebûra 22. Xwedê min, Xwedêyê min, te çima dest ji min kişandiye, xwe ji xilaskirin û dengê hêwarzaha min dûr girtiye? Xwedê min, ez roj gazî te dikim û tu caba min natî, şevê jî tawê min nayê. Lê tu pîroz î, yê nav şikirdariya Îsraîlê de mayo. Kal bavê me te da guman bûn, te da guman bûn û te ew xilas kirin. Hewara xwe te anîn û ew xilas bûn, guman dane ser te, ew şermî nebûn. Lê ez kurm im û ne merî, nav meriva de bêhurmetkirî, nav cimetê de sosretbûyî. Hemûyê min dibînin, Qefê xwe li min dikin, devê xwe vedikin, serê xwe dihejînin. Wî gumana xwe daniye ser Xudan, Te bira wî xilas ke, te bira wî asa ke, heger ew li wî xweş e. Lê belê yê ez ji betinê de derxistim tu yî. Ber bistanê giya min, te guman da min. Ez ji betinê de spartî te bûm. Ji zikmakê de tu Xwedê min î. Ji min dûr nekeve. Çimkî tengasî nêzîk e û komekdarek tune. Gelek conaga dora min girtin. Boxêt basinê hicumî ser min kirin. Mîna şêrê tevxûn ku mire mire wana devê xwe li ser min vedikir. Ez mîna avê hatime rêtinê û hemû hestiyêt min ji hev derketin. Dilê min mîna şimayê nav min de heliya, qewat li min ziha bû mîna kûzê axîn, zimanê min demaxê min va qemitî û ez kirime axa mirinê. Çimkî se kûçika ez kirime nava xwe, koma neheqa dora min girt. Dest û piyê min qul kirin, hemû hestiyêt min dihatine jimarê. Dîna xwe didane min, ez temaşe dikirim. Kincêt min nav xwe de bela dikirin û ser çoxêt min pişk avîtin. Lê tu Xwedano ji min dûr nekeve. Qewata min, zû bike tu xwe min re bigîne. Nefsa min ji şûr xilas ke, emrê min jî ji seg û çika. Min xilas ke ji devê şêr. Û ruhê min î kewgirî ji sturiyê gayê yek stirû. Ez ê navê te biratiya xwe re gilî kim, nav civatê de pesnê te bidim. Gelî Xudan xofa, pesnê wî bidin. Gelî ewledêt Aqûb şikiriyê bidinê. Ji wî xof bikin hemû ewledêt Îsraîl. Çimkî ewî belengaziya belengaza Bi hurmet nekir û pişt nedayê. Rûyê xwe jî ji wî veneşart. Lê gava ewî hewara xwe wî danî, ewî bihîst. Pesindariya min ê civatêt mezin da bona te be. Sozê xwe li ber yêt ji wî ditirsim bîne sêrî. Bira belengaz bixwin û têr bin, bira pesnê Xudan bidin yê li wî digerin. Dilê we bira bijîn heta hetayê. Her qulbê dinyayê wê bîr bînin û ber bi Xudan wê vegerin. Hemû miletê pûtparestiyê wê serê xwe li ber te daynin. Çimkî padşatî ya Xudan e û ew hukimî ser mileta dike. Hemû kop-kopê di vê dinyayê ew ê bixwin û bihebînin û her kesê ku para xweliyê ye wê ber wî bikevine li ser çoka. Yê ku nikarin emrê xwe xwey kin, rikniyeta min ê xulamtiyê wî rabike. Wê heta hetayê miletê Xudan bê hesabê. Wê bên û rastiya wî wan meriva ra bêjin kîjanê ku wê bêne dinê ku Xudan ev kirin. Şikir ji Xwedê re gelê xwişk û bira, cimata Xwedê yê hezkirî, şikir Xwedê re sava roja îro dîsa kî Xwedê mecal dîsa dide me, em xebera Xwedê danesîn kin, bibên jî, şikir ji navê Xwedê re. Îro ez ê hevekî ji xebera Xwedê xeber dim çika Îsa sava me çi kiriye û em gerîkî çi bikin. Şikir ji Xwedê re sava rem û kerema wî gelê xwişk û bira. Wekî Îsa xwe xwe Xwedê bû, Kurê Xwedê bû, lê ewî ew tişt Îsa hesab nekir, rûmeta xwe hîşt. Rûmeta xwe hîşt hate ser dinê. Roja pêşin de afirê dabû. Pey re hate lêdanê, kutanê, kuştinê, tûkirinê. Paşê jî lê kuştin. Mir çû diyarê Miryasê roja. Çû wê derê jî şehadetî da gelê xwişk û bira. Roja sisiya ji nava Mirya rabû. Roja sisiya wekî ji nava Mirya rabû. Da îzbatkirinê wekî mirin hukmê wî ser min tune ye û her kesê divê kê min bar bike heger bimire jî wê bijî. Bira şikir ji navê wî re be. Şikir ji Xwedê erd û ezmên re wekî Xwedê hemû tişt sawa me kir. Wekî em sêwî nehiştin vê dinê de, êtîm nehiştin. Lê em îro hatine ji barekirinê ya lê Xwedê de Têne gotinê ça zarê Xwedê yê hezkirî û cimata Xwedê, şikir ji navê wî re. Dewsa me ewî go hûn nemirin lê ez ê bimirim. Hûn neyne kutanê, lêdanê, nifir bira we nebe lê min bibe. Hemû tişt dikir gelê xwişk û bira. Ewî xeber me re hîşt, îro şikir ji navê Xwedê re, em pê xebera wî têne temizkirinê, rast têne hesabê. Xazilî wî bendeyî Îsa divê yê min nedîke lê min bar dike, xeberê bar dike, çimkî hemû qewat û emir nava xebera Xwedê de ye. Divê ez nehatime dîwana dinê bikim lê dinê xilas bikim. Lê yek heye wê dîwana we bike. Ew xebera wekî min we re got we qebûl nekir, ew ê dîwana we bike gelê xwişk û bira. Û yê bar nake jî xebera Xwedê divê îdî dîwana wî bidin, biye îdî dîwana wî. Rast e, ser dinê ye, diçe tê lê yê xebera Xwedê bar nake, dîwana wî îdî bûye xebera Xwedê dibêje. Yekî jî gote Îsa, got bêle ez herim bavê xwe çav kim paşê pey te bêm, lê Îsa çi got, got bêle bira mirî miriyê xwe çav kim. Lê tu pey min were. Saba Xwedê hemû yê ku xeberê bar nakin îdî mirîne gelê xwişk û bira. Ne ku Xwedê naxwaze wekî meriya xilas ke lê Xwedê hemûya jî nas dike û zane yê ku wê pey wî bên û yê ku wê pey wî neyên. Bira şikir ji navê Xwedê re saba rem û kerema wî wekî ewî Kerem me ra kir gelê xwişk û bira, wekû sal û zeman derbas bûn, hezar sal derbas bûn, lê îro xebera Xwedê hat û dilê me her yekî ket şikir ji navê Xwedê re. Û em bar dikin, rast e me nedîtiye, lê em bar dikin wekî emrê me. tevî Îsa û nava Îsa de ye, şikir ji Xwedê re. Bira mala wî ava be. Em bîr bînin Lazerê feqîr û yê dewletî wekî hercî mirin çûn, ez gişkî nebêjim. Yê dewletî wekî serê xwe cehnimê de bilind kir nihêrî wekî alava êgir va pê girtiye dişewite. Got here bêje birayê birê min, biratiya min, mala min belkî neyne vî cî kî derê ez im. Lê Birahîm wî ra got wê derê heye xeber bira xeberê bibên û tobe bikin. Ewa rast e cehnimê dabû dişewitî lê dîsa çi got? Got na bira ji miriya rave lazir wê bar bikin. Ewa dîsa bar nekir cehnimê dabû lê xebera Xwedê dîsa bar nekir gelê xwişk û biran. Cehnimê dabû lê xeber dîsa bar nekir. Qewata xeberê sava wî ne tiştek bû. Tune bû sava wî. Xeber sava wî ne qewat bû. Lê emir, lê xilasbûn nava xebera Xwedê de ye, şikir ji navê Xwedê re. Xazilî wî merî yê îro pê xeberê tê rastkirinê û xwe rast dike ser xwe xebatê dibe, şikir ji navê Xwedê re, gelê xwişk û bira. Em jî miqatî xwe bin, miqatî zarê xwe bin, neferê xwe bin, em îro zarê xwe dêne, bawermend in, weksan em gerîkî çi bikin, hemû tiştî bikin wekî Xwedanê xwe xweş be. Hemû tiştî bikim çika xwastina hezkirina Xwedê xebera Xwedê çi ye berayî dirêjayî kûraya xwastina Xwedê çi ye gelo Xwedê ji me çi dixwaze gelê xwişk û bira û her kesê kê ser wira difikire ser xebera Xwedê difikire ew merîkî xazilî ye çimkî ser xwe xebatê dive hemû tiştî dike wekî dêkeve nava sozêd Xwedê. Em bêjin têkeve nava rehetiya Xwedê. Çi ye rehetiya Xwedê gelê xwişk û bira? Rehetiya Xwedê ew e kî derê Îsa Mesî ye, şikir ji navê wî re be. Îsa Mesî hat me ji destê yê xirab rast em nabin nabînin lê ez bar dikim wekî rojekî bê gelê xwişk û bira û em ê bibînin Xwedê me ji çi û destê kê xilas kiriye. Ji kûpê qîrê qetlanê agirê dojê heta hetayê. Kî derê xebera Xwedê dibêje, agirê wî natemire û kurmê wî jî namire, şikir ji navê Îsa re. Wekî Îsa emir da me nexwest wekî em bimirin, şikir ji navê Xwedê. Ew e rema Xwedê, ew e kerema Xwedê, ew e edlaya Xwedê, kî derê Îsa ye gelê xwişk û bira, gazê Xwedê kin, cehd kin wekî em tevî Îsa bin. Tevî Îsa bin. Îro yê xirab hemû tiştî dike, xeberê jî net sist benda re dide kifşê. Ça lîtîratûra, ça îstorya lê ne xebera emir. Ne ku wekî qewat, zolûtsyon nava wê xeberê de ye gelê xwişk û bira. Emir nava xeberê de ye. Yuhana dibêje, Berî her tiştî xeber hebû, xeber cem Xwedê bû, xeber xwe xwe Xwedê bû gelê xwişk û bira. Îro bira ev xeberê Xwedê wekî destê me dane, bira me re nevêjine lîtîratûrya yan îstorya sava Îsa Mesîh, lê bira me re bibine emir. Çimkî ev xeber me divine berva ezmana. Ev xeber me rast dikin ber Xwedê. Şikir ji navê wî re. Îsa hat, mir, roja sisiya ji nava miriya rabû, gelê xwişk bira me re îzbat kir wekî mirina min tune ye, meriyê pêşin wekî ji nava miriya rabûye gelê xwişk û bira. Bira şikir ji navê wî re be. Û em îro em poşman nebûne, em gelekî şa ne û razî ne, em zanin em pey kê diçin. Em pey wî diçin wekî divê xirabiyê neke. Zinê neke, lomana neke, hevsûdiyê neke, em divînin şikir ji Xwedê re tiştekî baş e, tiştekî rind e, tiştekî temiz e, nav namûs e û pîroz e, em çima gerîkî wî Xwedê nehevînin? Ez ça wî Xwedê nehevînim wekî gelê xwişk û bira emrê xwe da sava min gunekarî. Hemû nifirê gerîkî min bibûne ewî hildane ser xwe. Ew cefa, ew lêdan, ew kutan şikir ji Xwedê re. Xwedê dergê remê ber me vekir, gelê xwişk û bira, wekî em nek herin dê kevne cefê heta hetê, lê em dê kevne rehetiya heta hetê, şikir ji navê Xwedê re. Werên lehê mecal destê me de ye, em cehd dikin, Îsa dibêje hûn gerîkî cehd dikin dê kevne mala Xwedê. Wekî yê rast xebera Xwedê dibêje, ancax xilas dibe kuma meriyê gunekar. Bira şikir ji Xwedê re îro çi me dikeve? Ez ê kalosiya da serê. Sisiya da bixwînim çika xebera Xwedê îro me re çi dibêje. Şikir ji navê Xwedê re sava rem û kerema wî. Dêmek ya pêşî Îsa hemû tişt kir sava me. Hate jêrê, qal bi xwe kir, bû xûn û goşt. Hate lêdanê, kutanê, kuştinê, lê şikir ji navê wî re roja sisiya qiyamet stend. Ji nava miriya rabû gelê xwişk û bira, sava îsbatkirinê wekî ne kes xwe re hatim û ça çûm, na, ne ku ez mirim û mezela da me, na, lê ez îro tirba min vala ye, ez rabûme ji nava miriya. Û şikir ji navê Îsa re, Xwedanê pîroz re, û got tiştekî jî, Ez ê Ruhê Pîroz we re bişînim, we mor kim, ez ê ça bawa we re bêlim hetanî hatina xwe. Şikir ji mala Xwedê re, gelê xwişk û bira, Xwedê hemû tişt dike sala me. Îro Ruhê Pîroz nava me de ye. Îro em morkirî ne. Îro bawa me re hatiye dayînê, wekî em dudilî nebin. Wekî em Xwedanê xwe qeyîm bigirin, prosta me re lazim em heşyar bin, qewat bin û bifikirin ser xebera Xwedê, bixwînin û bifikirin. Çika Xwedê çi dixwaze ji me? Xwedê ji her yekî pîroziyê dixwaze. Şikir ji mala Xwedê re. Galasiya serê sisiya de çi dibêje? Eva ku hûn tevî Mesîh ji mirinê rabûne, ku isa ye li tiştê jorin bigerin. Wê dera ku Mesîh li milê Xwedê yê rastê rûniştiye. Ser tiştê di jorin bifikirin, ne ku ser tiştê di vê dinyayê. Ew sala merî Xwedê dibêje. Heger tu tevî Mesî mirî, weksane tiştê jorin bigere. Ez, hemû xeberê Xwedê pêşî ez xwe re dibêjim gelê xwişk û bira. Her meq yek gerikî min qatî bihariya xwe be. Şikir ji navê Xwedê re ev e roja rama kedê Xwedê. Kerema Xwedê gelê xwişk û bira. Em hemû tiştî bikim Xwedê min wekî ez jî neferê min jî û her yê ku dibîse xebera Xwedê jî Xwedê bikim daha bikim wekî tevî Xwedê bin. Tevî edlaya Xwedê bin. Kî derê Îsa ye wê derê edlayî ye tine cefa. Lê heye emir. Şikir ji navê Xwedê re. Dîsa bixwînim xebera Xwedê ewa ku hûn tevî Mesîh ji mirinê rabûne. Bela bibînin çika em rabûne yan na. Em mirine yan na gelê xwişk û bira. Heger em tevî Mesî ji mirinê rabûne, ku isa ye li tiştê jorin bigerin. Wê dera ku Mesî milê Xwedê rastê rûniştiye. Ser tiştê jorin bifikirin, ne ku ser tiştê di vê dinyayê. Çimkî hûn mirine û emrê we tevî Mesî cem Xwedê veşartî ye. Gava Mesî ku emrê we xuya be, hûn ê jî hingî tevî wî bi rûmeta wî xuya bin. Şikir ji navê Xwedê re gelê xwişk û bira. Îro rast em ser dinê ne, lê emrê me barmenda cem Xwedê veşartiye. Kengê Îsa xuya ve emrê me jî pê re xuya ve. Emrê me nava Îsa de ye, şikir ji navê Xwedê re. Lê me re dimîne wekî em hetanî xilaziyê xwe kin. Ew ê bihariya xwe wekî emrê me tevî Îsa xuya ve, şikir ji navê Xwedê re. Mala Xwedê ava be. A heva îdî Xwedê ji me dixwaze gelê xwişk û bira, heger em tevî Îsa rabûne wek senem geyekî ser tiştê dijorin bifikirin, hemû tiştî bikim wekî ez bigihîjime wê derê, wê meremê çi ku Xwedê ji me dixwaze. Bira şikir ji navê Xwedê re be. Heva xwastina xwastinê dilê xwe ye vê dinê bikujin. Bênamûsiyê, heramiyê, demê xirav, dilhavêjiya xirav û timayê ku pûtparistî ye. Ew in sebeb ku xezeba Xwedê ser wan merivêt ku ne gura Xwedê ne bê. We jî wextekê ev tişt dikirin, gava we nava wan kirêt xirab de dijît şikir ji Xwedê re be. Lê niha hûn wan hemûya ji xwe dûr xin, hêrsê, berzeqiyê, xirabiyê, kifirî zifiriyê û xeberêt necayîz ji devê xwe hevdu re derewa nekin. Çimkî we merivê kevin kirêk wî va ji ser xwe êxistiye û ewî nû li xwe kiriye. Ew merivê nû roj bi roj ane gorî sûretê efrendarê xwe tê nûkirinê. Wekî Xwedê tam nas ke, şikir ji navê Xwedê re gelê xwişk û bira. Wekî em îro ser xwe xebatê nebin, em tobe nekin, wan hêrsê, berzeqiyê, xirabiyê ji pêşa xwe dawneşînin, em nikarin Xwedê xwe nas bikin. Ew hemû tişt me re lazim e sala çi? Gelo xwişk û bira dîsa xebera Xwedê serê sîse xebera 80 de binên çi dibêje? Lê niha hûn wan hemûya ji xwe dûr xin. Ev tiştana em bivînin çika emrê me de heroyî hene yan na. Em hene yan na gelê xwişk û bira em gerîkî xwe jî analîz kin. Bavê ça dibêje bivine hûn bihariyê de ne yan em her rojê gerîkê min qatî bihariya xwe bin wekî em beleke bin û bêqesûr bin ber Xwedê beleke bin nava dinê de em bêjin kifş bin beleke bin belekê serê çiya ça kifş dibûn esa jî meriyê Xwedê cimeta Xwedê gerîkî kifş bibe nava vê dinyayê de şikir ji Xwedê re û xwestina Xwedê çi ye ji me vî tiştî dixwaze gelê xwişk û bira hêrsê berzeqiyê xirabiyê Kifrî, zifrî û xeberên necayîz ji devê xwe dûr xin. Ev tişt nava însên de herû hene. Lê Xwedê dibêje evane ew rûvî ne wekî mala xirab dikin gelê xwişk û bira. Ne ku araq, ne ku narkotîk, ne ku mêrkuştî na lê xebera Xwedê çi dibêje? Hêrsê, berzeqiyê, xirabiyê, kifrî, zifiriyê û xeberên necayîz devê xwe dûr xe. Hevdu re derewa nekir. Em ê bêjin cimata Xwedê ça derew bike? Erê, ew meriyê kem e, lehê ser bend, nav ser meriya ye. Lê ji xwe dûr xe û ser xwe bêxe. Çimkî we merivê kevin kirê wî va ji ser xwe êxistiye û ew ê nû li xwe kiriye. Ew merivê nû roj bi roj, ne mehê pelekî ne salê pelekî, lê her roj, roj bi roj mezin dibe. Ça zara pêçekê de roj bi roj pêşî mezin dibe, isa jî bendê Xwedê, zara Xwedê her roj pê xebera Xwedê mezin dibe, şikir ji navê Xwedê re. Ew merivê nû roj bi roj anegorî sûretê efrendarê xwe tê nûkirinê, wekî Xwedê tam nas ke. Ew nûkirin îro xebera Xwedê çi dibêje? Em ça Xwedê xwe nas bikin gelê xwişk û bira? Nû bin wekî em Xwedanê xwe nas bikin. Îşaya pêxember pêxemberê Xwedê bû gelê xwişk û bira. Lê ewî lehê halê xwe nedidît. Lê kengê ewî rûmeta Xwedê dît, got ez mirim. Lê pîşe wira nedigot ez mirim. Û digot ez Xwedê nas im, pêxemberê Xwedê me, çi jî em hemû dibêjin. Lehê rûmeta Xwedê nedîtibû. Lê kengê ewî rûmeta Xwedê dît, got ez mirim û zarê min ne temiz e. Halê xwe dît. Dît Xudan çiqasî xwe pîroz e. Pîroziya wî dît, xwe dît wekî ne layîqê pîroziyê ye û çi got, Ez mirim. Ez, em bêjin, em mirin, hêjayê mirinê ne. Em ê bi wî halî de wekî em tobe nekin, em ê bimirin û Xwedê xwe jî naz nekin. Lê Xwedê komir anî da ser zarê Îşayê pêxember, paşê Îşayê pêxember temiz bû û xeber da. Bira şikir ji navê Xwedê re û îro xeber îro me re çi dibêje gelê xwişk û bira? Yê nû her roj tê nûkirinê wekî Xwedê tam nas ke. Bira şikir ji navê Îsa re, şikir ji mala Xwedê re. Em ji gerîkî nû bin, ser xwe xebatê bibin her roj, her roj bê me nûkirinê wekî Xwedê xwe nas bikim, şikir ji Xwedê re. Eva çawa cimata Xwedê ye bijartî ye pîroz û hezkirî. Dilşewatiyê, dilşewatiyê, qenciyê, milûktiyê, berbihêriyê û sebrê li xwe wergirin. Li hev sebir kin û li hev bibaxşînin. Heger gazniyê yekî li hindava yekî de hebe, çawa Xudan baxşande we, hûn jî wisa bibaxşîne hev. Û ser wan hemûya de hezkirinê li xwe kin. Hezkirinê nek dibê here hez bike, lê hezkirinê xwe ke. Ya ku wan hemûya bi yektiya tam heva girê dide. Bira edlaya Mesîh serwêrtiyê nit fikirê di we bike. Bona wê edlayê hûn hatine gazîkirinê. Nek bi rûst em xwe ra Xwedê nasin, gelê xwişk û bira. Em hatine gazîkirinê wekî em edlayê bi eyan kin û edlayê de bijîn, çimkî Bavê me xwe xwe edlayê de ye, şikir ji mala Xwedê re, şikir ji navê wî re wekî rehma xwe sava me kir. Û şikirdar bin, amasa şikiriyê xwe bine Xwedê. Bira xebera Mesîh bi dewlemendîya xwe ve nava we de bimîne. Nek ça, nek bi rost û xeber, na, bi dewlemendîya xwe ve nava we de bimîne gelê xwişk û bira, şikir ji Xwedê re. Bi hemû serwextiyê li hev hîn kin û şîret kin. Zebûra û her cûre stranê di ruhanî bi şikirdarî dilê xwe de bona Xwedê bistirên. Û çi jî ku hûn Bi xebera yan kira bikin, her tiştî bi saya navê Xwedan Îsa bikin. Bi destê wî şikiriyê bidine bav Xwedê şikir ji navê wî ra gelê xwişk û bira. Ev emra me re lazim e. Galasiya serê sisiya giştî bixwînin malda bira Xwedê xebera xwe ber me veke. Ev hemû tişt Xwedê ji me dixwaze wekî ev tişt îro em bikin. Îsa kir, îro ji divê hûn bikin. Ev hemû tişt me re lazim e wekî em bikin, çimkî Bavê me xaxa jî isan e. Gelê xwişk û bira. Wekî em Xwedanê xwe nas bikin. Çika xwastina wî çi ye? Îsa nek hat û çû. Îsa hat, mir, rabû, Çû lê îro orta me bav da sekinye û navçîtîtiyê dike gelê xwişk û bira nek hat û çû na. Xwedê zane dilê her yekî, Xwedê zane halê me, Xwedê zane wekî em çi halî da ne. Em karin sist bin, em karin şaşiya bikin. Sawa wira jî nek hat û çû. Hat îro orta me bav da sekinye navçîtîtiyê dike şikir ji navê wî re be. Şikir ji Xwedê re be. Sava rem û kerema wî gelê xwişk û bira. Mala Xwedê ava be. Sava roja îro dîsa çiqasî xweş e, çiqasî şîrin e. Wekî merê bende tevî Xwedê ye gelê xwişk û bira. Û ew edlayî nek îro tenê gerîkî nava min de be, lê nava neferê min de be jî, mesela jî em derbazî nava civîna mala Xwedê kin. Şikir ji Xwedê re. Tevî Xwedê bin, tevî Îsa bin. Dawê xwe da min, dudilî nebin. Xudan tevî me ye, Xwedê nava me de ye, Ruhê Pîroz jî tevî me ye. Gelek car xebera Xwedê divê em nizanin sava çi dawa bikin, lê Ruhê Pîroz dewsa me dawa dike. Em bêjin Xwedê hemû tiştî dike wekî em qewat bin, heşyar bin, kamil bin û pîroz bin, mala Xwedê ava be. Eva we çawa Xudan Mesîh Îsa qebûl kir, issa jî yektiya wî da bijîn. Rev avîtî, ser wî çêkirî û baweriyê dia baweriyê de şidiyayî hîmgirtî bin. Mala Xwedê ava be. Nebînin bayê vê dinê, pirsê vê dinê, lê tenê tiştekî bibînin çi? Ser tiştê jorin bifikirin, çika em bi wan tişta re hazir in yan na. Ser tiştê jorin bifikirin û van hemû tişta ji pêşa xwe Bêlin meriyê kem şuxulî va halî va ji xwe bêxin wekî em nû bin Xwedanê xwe nas bikin. Xwestina dilê xwe ye vê dinê nek ji xwe dûr xe. Vî tiştî xebera Xwedê dibêje bikuje. Ay evî tiştî bikuje çi? Bênamûsiyê, heramiyê, demê xirav, dilhavêjiya xirav û timayê. Ay evî tiştî xebera Xwedê divê ne ji xwe dûr xe. Lê bikuje nava xwe de. Ya duda çi bike? Lê niha hûn wan hemûya ji xwe dûr xin, hêrsê, berzeqiyê, xiraviyê, kifirî, zifirî û xeberêd necayîz ji devê xwe. Hevdu re derewa nekin, çimkî wê we merivê kevin kirêd wî ve ji ser xwe êxistiye û ewî nû li xwe kiriye. Ew merivê nû roj bi roj anegorî sûretê efirandarê xwe tê nûkirinê, şikir ji navê Xwedê re. Ya duda jî Dibêje eva çawa cimata Xwedê ye bijartiye pîroz hezkirî dilşewatiyê, qenciyê, milûktiyê, berbihêriyê û sebrê li xwe wergire. Xwe wergire wekî timê ser te ve te gem ke, qewat ke û te pêş de bibe şikir navê Xwedê re. Mala Xwedê ava ve gelê xwişk û bira bar bikin wekî xeber qewat e, xeber zor e. Bira navî pîroz ra şikir be, wekî nek me êtîm hîşt, lê hat hemû tişt kir, sawa me gelî xwişk û bira emrê xwe da, wekî nava wî da emrê me hebe. Navê wî îro dilê me de be, ser zarê me be, wekî pê navê wî hemû derge ber me vebin, em îro karin pê xûna wî ye pîroz dêkevine cihê herî pîroz. Xwedê sawa me hemû tişt kiriye, tenê me re lazim e bar bikin. Îsa çi got? Pêş da, Padşatiya Xwedê bigerin, hemû tiştê wê we re bê dayînê. Îro jî çi dibêje? Tiştê jorin bif, ser tiştê jorin bifikirin û tiştê jorin bigerin. Nefikirin ser vê tiştê di vê dinyayê. Çimkî hemû tiştê vê dinyayê wê bişewte here. Wey li wî merî dê keve destê Xwedê sax meriyê gunekar. Û ser dergê cehenimê jî çi nivîsare gelê xwişk û bira? Divê gumana xwe bêle û dê keve hundir. Îdî gumana xilasbûnê wê tune be gelê xwişk û bira. Îro ye rema Xwedê. Îro ye mecal. Em towe bikin. Yuhana wekî digot towe bikin berê towekirinê bînin hêrs diket. Kê we re got cêjikê di mera wekî hûn ji wê xezeba tê birevin. Xezebê bê. Xwedê neke em ewê rojê bibînin. Xwedê neke em têkevine destê mîrê xirabî. Xwedê neke hêrsa Xwedê ser me de jî bê. Lê sava wekî neyê em nekevine destê xirabiyê, me re çi lazim e gelê xwişk û bira? Em guhdariya xeberê bikin. Şikir ji wî re be. Heta hetayê. Amîn. Em dihakî bikin bira Xwedê qewatê û hal hal bide me. Ruhê pîroz ve civîna xwe tijeke şikir ji navê Îsa re. Şikir ji te re. Xwedê erd û ezmên sava rem û kerema te em îro dibînin rema te û kerema te ser xwe û civînê û cimata xwe te Xweda. Mala te ava be. Tu tenê hêjayî şikiriyeyî padşeyê padşa, serkarê serkara, serwêrê serwêra, mala te ava be. Em îro dibînin şuqilê te tevî xwe, tevî cimata te. Dibînin destê te bavo, mala te ava be. Sava rem û kerema te wekî te sava me hemû tişt kir. Te dergê padşatiya ezmana ber her bawermendî vekiriye. Lê tu îro qewatê bide me, Ruhê Pîroz ve tije bike, Ruhê Pîroz rêberiyê me bike. Wekî bi qewata te agirê Ruhê Pîroz ve tije em pêş de herin Xudan. Hîmgirtî bin, qewat bin û pîroz û hişyar bin Xudan. Tu çavê Ruhê komê, xwişk û bira miletê me veke, zarê me veke, wekî zarê me, neferê me, kom û xwişk û bira Te nas bikin ça xilaskar, ça efrendar, ça Xwedê wekî sava cimata xwe xema dike. Şikir. Tu dîn, Xudan, tu bahrbûn, tu xwedêtiya vê dinyayê xem nekirine sava vê dinyayê yan sava benda. Tenê tu yî efrendarê qenc, Xwedê pîroz û sax. Mala te ava be wekî te sava me hemû tişt kir. Te kurê xwe da. Îsayê Nûranî, te emrê xwe da û nava emrê te de, nava navê te de bavo emr heye. Kayne jiyînê tu yî, mala te ava ve Ruhê Pîroz nava me de ve. Mala te ava ve Xwedê erd û ezmên, tu yî xilaskarê me, tu yî Xudan Padşê me. Em îro karin pê navê te Xudan, pê xûna te pîroz dêkevine cihê herî pîroz. Eva rehma te ye, lê em ne tu tişt bûn, mala te ava ve qewatê bide me. Xuda me hişyar bike. Rêberiyê me bike guhê me veke em dengê te bibên bavo. Tu yalê me bike wekî em rabûn rûştandina me, fikrê me, xeberdanê me hemû tişt bi saya te ve Xudanê pîroz. Xwedê min! Bira tenê îro rûmeta te bilind ve em ne tu tişt in û xulamê ne hêja ne. Bira navê te bilind ve Xudan! Em ne tu tişt in Îsa. Tenê tu eyan bî, tu eyan bî, tu mezin bî, tu qewat bî, Xudan, navê te re şikir be, mala te ava be, Ruhê Pîroz, Xwedê, kaniya jiyînê do bilq bide nava civînê de, civîna hişyar bike, pala derxe, cimetê rûnayî ke, Xudan, tu Xwedêkî mezin î, tu me were remê, tu hişyar bike cimeta xwe, qewat bike, şabûnê ve, Ruhê şabûnê, rûnê şabûnê ve, Xudan. Tu me maz bike Xudanê pîroz. Mala te ava be, navê Îsa re şikir be, mala Xudan ava be, razîbûn be te re ya Xwedê Îsa. Xudan dewa me bike. Îsa rêberiyê me bike. Tu rojê me de tevî me be. Ça Davîd got, Xudan her roj ez te pêşiya xwe ve dibînim, îro her roj dixwazim ya Xwedê te bibînim pêşiya xwe ve. Em bê te nikarin tu cîkê de herin ez dixwazim herim. Tenê tu here pey te bê. Xudan tu Xwedêkî sax î. Mala te ava be. Qewatê bide cimetê. Qewatê bide civînê. Qewatê bide biratiyê. Wekî kamil bin, hişyar bin, hîmgirtî bin. Alelûya! Bi navê te, bi qewata te Xudanê pîroz. Şikir. Şikir. Şikir Îsa re. Şikir Xwedê re. Navê tey pîroz re şikirbûn ve. Dawa wan bike yê îro sist in. Dawa wan bike yê îro nexweş in. Dawa wan bike yê îro dudilî bûne Îsa. Xwedê tu padşahî stûna Xwedê erd û ezmên tu yî. Navê tey pîroz re şikir ve. Şikir ve. Şikir ve. Şikir ve navê Îsa re. Xwedê erd û ezmên re. Wekî te hemû tişt ser xaçê hilda ser xwe. Nifira firê me, êşê me, hoksê me, qorê me Îsa, navê te re şikir ve Xudan, xirab ke hemû şiqilê mîrê xirabiyê wekî bendê te dudilî nebe, lê te bibîne û pey te bê qewata te de tije be. Şikir, şikirbûn razîbûn navê Îsa re, şikirbûn razîbûn navê Xwedê re, Tu yî padşê padşa, wekî hemû zorka lîgyona ber navê te ta dibû û digot tu hatî cepê bide me, şikir te devê wan da dida Xudan. Hemû zorka mîrê xirab yê ber nigê te ta dibe. Tu yî Xwedê erd û ezmên, navê te yî pîroz re şikirbûn be, Xwedê re razîbûn be. Şikir bavo te mirinê xilas kirin. Şikir te re te emir da me. Tu ya lê me bike me wî emrî xwe yî kin hetanî xilasiyê sebrê bide civînê. Xwişk û bira hişyar ke, qewat ke, kamil ke, bihariyê ruhê pîroz ve tije ke. Şikirbûn razîbûn navê te re bavo. Wekî te guhir da dawê me, wekî te bihîstin dawê me. Şikiriya xwe Xwedê tînim, bavê xwe tînim, Xwedanê xwe tînim. Wekî şev û roj sama me xebat dikî şikir ji Xwedê re be. Bav ku ruhê pîroz re be. Alêlûya. Amîn şikir Xwedê re be. Xudan min bibexşîne Bê te ez dilşkestî me Bê te ez dilşkestî me Li hembêza te da dît Aşitî û azadî Aşitî û azadî Li her aliyê dinyayê Hemî şer û kuştine Hemî şer û kuştine Xudan were li wan rehmê Xwe nîşanî wan bike Xwe nîşanî wan bike. Xilaskar tenê yek e, ew jî Îsa Mesîh e, ew jî Îsa Mesîh e. Xwedanê aşitî ye, de tu dilê xwe veke, de tu dilê xwe veke. Li her aliyê dinyayê hemî şer û kuştine, hemî şer û kuştine. Xwedan were li wan rehmê, xwe nîşanî wan bike, xwe nîşanî wan bike. Bawer ke tu bawer ke Îsa wê te xilas ke Îsa wê te xilas ke Tenê Mesîh dikare Xeyrî wî kes nikare Xeyrî wî kes nikare Li her aliyê dinyayê Hemî şer û kuştine Hemî şer û kuştine Xwedan were li wan rehmê Xwe nîşanî wan bike Xwe nîşanî wan bike. Min jî gunhê xwe anî ber Îsa Mesîh danî ber Îsa Mesîh danî Xwedan ew hilda ser xwe li ser xaçê bi tev xwe li ser xaçê bi tev xwe Li her aliyê dinyayê hemî şer û kuştine hemî şer û kuştine. Xwedan were li wan rehmê Xwe nîşanî wan bike Xwe nîşanî wan bike. Şikir Xweda û xwişkbiran û etlaya Bav Xwedê tevî me hemiya be. Razîbûn navê Îsa re em pesnê wî didin bona rehma wî, bona wê kerema wî wekî me re kiriye. Re navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be. Em zaf Xwedê xwe razî ne, Xwedan wekî îro razî me kiriye jiyîna heta hetayê re. Razî me kiriye pîroziyê re wekî em ewê jiyîna heta hetayê dest bînin. Û Xwedan aliyê xwe de hemû tişt kiriye. Hemû tişt kiriye wekî em tevî ewê binyatê bin, tevî jiyîna Îsa bin, nava Îsa de bijîn. Ez dixwazim ser du rêza ji xebera Xwedê bisekinim û em ji wan xebera Xwedê me re çi dibêje em binêrin. Î xeber çi dibêje Îsa Xwedan xwe xwe çi got? Ji Yohana serê pênca rêza 26 de ez dixwînim. Xwedan aha got çimkî çawa bav kaniya jiyînê ye, Îsa jî kir wekî kur xwe xwe kaniya jiyînê be. Navî pîroz be Xwedan. Navê Xwedan Îsa. Xwedanê me got, Çimkî çawa bav kaniya jînê Îsa jî kir wekî bavê kir wekî kur xaxa kaniya jînê be. Çawa ew jîn nava Xwedê de ye, Xwedê jînê dide, Îsa jî kir wekî Îsa xaxa ew ê jînê bide me her yekî. Ew jîn nava Îsa de bû wekî Îsa hate ser dinê. Xebera Xwedê, ez naxwazim wan dûya vekim, bixwînim lê dibêje, Name Efesya re dibêje, Em wextekê gijî nava gunê xwe de mirî bûn, ji Xwedê dûr bûn, fikrê me re çi derbas dibûn me ew tişt dikirin. Lê Xwedê ji bo rema xwe ye mezin, bi hezkirina xwe ye dewlemend, ku ey em hez kirin, em ji mirinê rakirin. Em ji mirinê rakirin, Îsa jiyîn da me. Ew jiyîn nava Îsa da bû. Me çaxê bariya xwe Îsa anî, me Îsa qebûl kir, ew jiyîn hate nava me. Û her kesê ku bariya xwe Îsa tîne, her kesê ku Xwedan Îsa hez dike, dikare wî emrê pîroz bijî. Dikare bijî. Çimkî xeber dibêje nema Petrûse dida da serê yekê rêza sisiya de aha dibêje, Qewata xwedêtiya wî her tiştê ku li jiyîna xwedênasiyê dikeve pêşkêşî me kir. Bi wê zanebûna me yê hindava wî de. Yê ku rûmetê û qenciyê re gazî me kir. Bi vê awayî ewî sozê here mezin e qîmet dane me, wekî em bi wan tevî binyata xwedêtiyê bin û ji wê boş betaliya ku ji dilhavijiyê dinê pêş de tên birevin. Divê Xwedê her tişt kir. Qewata xwedêtiya wî her tiştê ku li jiyîna xwedênasiyê dikeve pêşkêşî me kir. Bona jiyîna xwedênasiyê, Xwedê ew qewata xwe pêşkêşî me kiriye. Xwedê ew qewat daye her kesê ku wî bar dike, daye wekî em bona jiyîna xwedênasiyê bijîn. Bona jiyîna xwedênasî çi ye wekî em Dibêjin Xwedê nas, yanî Xwedê nas dike. Xwedê nas dike ew e yê ku jiyîna ku Xwedê xaş tê dijî. Yê ku emrê pîroz e wî emrî dijî. Yê ku dijî jiyîna xwe pê xebera Xwedê rast dike û nava wê xeberê de dijî. Xwedê ew qewet daye her kesî. Wekî sana yê bar dike. Yê Xudan hez dike, hez dike, dikare ew ê jiyîna Xwedênasî bijî. Jiyîna, ew jiyîna ku Îsa got çawa bav kaniya jiyînê ye, Îsa jî daye kur wekî kur kaniya jiyînê be. Ew jiyîn Îsa daye me her kesî, kê ku bar dike, kê ku wî hez dike. Wekî em bêjin em Xwedê bawer dikin lê em bijîn dîsa çawa em dixwazin wekisane em Xwedê xwe nas nakin. Wekisane em ji wê emrê pîroz ji wê jiyîna pîroz dûr in. Bende dikare bijî îro ça dixwaze. Bende dikare xwe xwe bixapîne lê bende nikare ti car Xwedê bixapîne. Îro bende hemû tiştî dixwaze bibê lê guhê benda gelek bona vê dinê de em dinêrin bendê dinê wekî sabûne wekî hemû tiştî dixwaze bibê lê guhê wan gira bîye bona xebera Xwedê, xebera rastiyê, xebera ku jiyînê dide, emrê heta hetayê dide naxwaze wê xeberê bibê. Wî re ev xeber, ev xeberê Xwedê bendê dinê re îro çawa çêrok be. Lê ne rastî. Lê barmende re. Wan re kê ku Xwedê hez dike, wan re kê ku bar dike, bi rastî bar dike. Wan re ev xeber jiyîn e. Wan re em ev xeber Xeberê Xwedê ne. Nama Tesalonîkiya de di 2:13 nivîsar e, divê divê we ev xeber civînê re şandî dinivîse, divê we ev xeber ji me bihîstin, ne ku çawa xeberê meriv dayê, lê çawa xeberê Xwedê û nava we bawermenda de ev xeber şixulê xwe dike. Nava bawermenda de wekî qebûl kirine, bar kirine xeberê Xwedê ne, ew xeber şixulê xwe dike. Xeber îro şixulê xwe nava me de çawa dike? Ew xeber şîn dibe, ew xeber ber dide, ew xeber mezin dibe, ew xeber emrê me dike diguhêze û mîna me dike mîna Îsa bi qewata Rihê Pîroz, bi alîkariya Rihê Pîroz. Wekî ew rihê Xwedê, Îsa got ez ê bişînim, ew sozê Bavê ye, wê di nava we de be, wê tevî we be, wê we hîn ke, wê we şîret ke, wê re rastiyê re rastiyê de we bibe. Ev rihê Xwedê îro nav me de ye, tevî me ye û me hîn dike. Û her kesê ku wî hez dike, ku bihar dike, bi rastî bihar dike. Şikir navê Îsa ra wekî Xwedan ew qewata xwe daye. Qewata xwe daye her kesî. Her her me yekî wekî em divê jiyîna jiyîna Xwedênasiyê ve bijîn. Bi vî awayî ewî sozêt here mezine qîmet dane me. Soz daye me. Sozê qîmete mezin daye me Xwedê. Soz wekî em tevî wî bijîn. Wekî em tevî Xwedanê xwe Îsa heta hetayê bijîn. Û em wan soza binêrin. Divê wekî em bi wan tevî binyata Xwedêtiyê bin. Bi wan tevî binyata Xwedêtiyê bin. Jiyîna Xwedêtiyê, binyata Îsa Mesîh ve bijîn. Xwedan her tişt kiriye. Ew qewa daye me. Çimkî Xwedan xaxa kaniya jiyînê ye. Çawa bav Xwedê kaniya jiyînê ye. Û ji boş û ji wê boş betaliya ku ji dilhavijiyê dinê pêş de tên birevin. Ji wan tişta divê çi bin? Ji boş betaliya dilhavijiyê dinê pêş de tên bende vî qalbî de dilhavijiyê dikare bike, dilhavijiya vê dinê bike. Lê divê wekî em ew sozê ku Xwedê dane me, wekî em tevî binyeta Xwedê tê bin û ji boş betaliya ku dilhavijiyê dinê pêş de tên birevin. Ji wan em çi bikin divê ji wan em birevin. Wekî em îro binyeta. Xwedêtiyê ve binyata Îsa Mesîh de bijîn û wî xweş bên. Bila navê Xwedan Îsa mimbarek û pîroz be. Şikir be navê Xwedanê me Îsa Mesîh re wekî ev soz dane me. Wekî gazî me kiriye, wekî rem me re kiriye. Ev rema wî ye, eva kerema wî ye. Wekî sane bende însan dikare emrê pîroz bijî. Însan dikare jiyîna xwedênasiyê bijî. Însan dikare tevî binyata xwedêtiyê be. Ew binyata ku Adem enda kir. Ew binyata ku baxê cinetê de Adem enda kir. Me îro însan dikare dest bîne bi baweriya ser navê Îsa Mesîh. Wekî Xwedan ev soz dane me, ev qewat daye me, ev kerem me ra kiriye, ev rem me ra kiriye wekî em tevî Îsa bibine yek. Bila navê wî pîroz be. Ev. Xeber wekî Xudan me re gotiye û me qebûl kirî her yekî kê ku bawer dike, kê ku qebûl dike, kê Xudan hez dike. Wekî em tevî wî bijîn, tevî bibine yek. Xudan hemû tişt kiriye aliyê xwe de. Me re îro çi dikeve wekî em ewê bihariya xwe ye sax. Ew bariya xwe ya qîmet, em ew ê bariyê xwe kin heta xilasiyê xwe kin. Ji dixwazim rêzekê em bîr bînin Pêxembertiya Îşaya da serê şêstî de rêzê ewlin ew sê çar rêzê ewlin de nivîsare divê rabe ronayî be çimkî ronaya Xwedê ser te dişxule. Urşelîmê re dibêje, îro civîna Xwedê re dibêje. Divê temamiya mije ser temamiya topa dinyê, tehrîstanî ye ser hemû mileta, ser topa dinyê, ser hemû mileta, ew nava tehriyê de ne, tehrî ser wan e, lê rabe rûmeta Xwedê ser te dişxule. Ronaya Xwedê ser te ye. Ew îro ronaya Xwedê ser civînê ye, ser her kesî yê ku bar dike. Tehrîstaniyê mijê dinya nixamtiye û em dinêrin nixamtiye. Dê ser te rûmeta Xwedê dişxule. Îro ser me her yekî ew rûmeta Xwedê dişxule. Em gotî bar bikin evan gotinê Xwedê. Ev em bar bikin Wekî Îsa, Îsa nav me de ye, ew rûmeta Xwedê, ew ronaya Xwedê wekî nav me de ye. Wekî ew ronaya Îsa ser me şewq dide, ser me dişxule. Wekî ew ronaya Îsa em ronayî kirine, em pîroz kirine. Wekî em tevî Xwedê xwe heta hetayê bijîn. Şikir be navê Îsa re. Bila navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be. Wekî ew ronaya xwe îro ser me şixulandiye. Wekî îro em bê gumanî nin, gumana me heye. Wekî îro ew guman Xwedan kiriye dilê me, wekî em ê tevî wî heta hetayê bijîn. Şikir be navê Îsa re. Wekî gazî me kiriye pîroziyê re, jiyînê re. Jiyîna heta hetayê re. Em nivîsare îşe pêxember de wekî Xwedê bende çima xweliqand? Em xweliqandin bona rûmeta xwe. Bende ew rûmeta Xwedê inda kir. Baxçê cinetê de Adem ew temiya Xwedê xayîne kir, ew rûmeta Xwedê inda kir. Lê Xwedê mecal dît, rê dît, wekî kurê xwe Îsa şande ser dinê. Bona wekî em dîsa bibin xayê wê rûmetê. Çimkî nema Têsalonîke de şandî dinivîse, Xwedê gazî me kiriye rûmetê re, rûmeta Îsa re. Ew rûmeta Kurê Xwedê em bistînin. Şikir be navê wî re. Navê wî pîroz be. Xweda me re dibêje wekî em awa bi wî awayî ewî sozê di here mezne qîmet dane me. Ew soz in, gele soz hene. Em ê em ê bijîn tev Xwedê heta hetayê. Tevî rûmeta wî bin. Em bibin xayê wê rûmetê, ew rûmeta nava ku Îsa dabû. Îsa wedekî ew rûmeta ku cem Bavê bû. Îsa çaxê cem Bavê bû ku ez cem Bavê hatam. Ey wedek hate ser dinê, ew rûmeta ezimana hîşt bû merî hate ser dinê, bû mîna me xûn û goşt. Ewî pîroz em pîroz kirin, em temiz kirin. Bona gunê me mir rabû roja sisiya ji mirinê. Dîsa çû ezmana kete wê rûmeta xwe. Û ew rûmet, ew soz daye me wekî em ê bibin xweyê wê rûmetê. Gelek sozî wê hene. Şikir be navê wî re. Û em baweriya xwe wan soza tînin. Baweriya xwe wan gotina tînin. Lê dibêje wekî em boş betaliya ku ji dilhavijiyê dinê pêş de tên birevin. Ser ser vê dilhavijiyê dinê merî dikare gelek tişt xeber de bisekine. Lê em gelek zanin hemî jî em Xwedê ew serwextî daye me wekî em bizanbin ev dilhavijiyê dinê çaxê pêş de tên divê birevin ji wan tiştan. Nivîsar e divê ser tiştê jorin em bifikirin pêşî. Ser tiştê jorin kî derê Îsa rûniştiye. Bira navê wî pîroz be. Wekî re şev û roj çawa Yêsû re dinivêje divê Mûsa pêxember Ûsiv re divêje wekî Yêsû re divêje wekî şev û roj di ser vê qanûna Xwedê dişirmîş be, bifikire. Ji te dûr nebin ev ev xeber. Issa jî bir ev xeber, ev temiyê wî ji me dûr nîbin, lê em şev û roj ser van xeberên Xwedê bifikirin, dişirmîş bin. Kûraya wan xebera Xwedan ber me veke em ew ê sirrê fehm bikin. Wekî Xwedan gazî me kiriye bona çi? Şikir be navê wî re. Bira navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be. Wekî Xwedan tiştekî dixwaze ji me, wekî em xwe hazir kin. Xwedan hemû tişt kiriye wekî em xwe hazir kin. Xwedan qewat daye me wekî em xwe hazir kin. Qewata Xwedêtiya wî her tiştê ku li jiyîna Xwedênasiyê dikeve pêşkêşî me kiriye. Pêşkêş kiriye Xweda. Pêşkêş kiriye qewata Xwedêtiya xwe. Wekî her merivek, her yek kê ku baweriya xwe Îsa tîne, baweriya xwe van gotina tîne, bijî. Xwedênasiya jiyîna xwedênasiyê ve bijî. Divê aha nivîsar e divê bi wê zanebûna me ye hindava wî de. Em çiqas zanebûna me hindava Xwedan de çiqas e. Em çi cureyî zanibin, em çi cureyî haş pê hebin, tenê pê van xeberê Xwedê, tenê pê van temiyê Xwedê. Wekî çawa Yêsû re got ku ev xeber ji te dûr nîbin. Şev û roj ser wan xebera bifikirî, dişirmîş bî. Isa jî bona me her yekî îro wekî em ser van xebera dişirmîş bin. Em guh bidine xeberê Xwedê û bi dil bawer bikin û bi dil bibhên. Divê Zebûrekê de nivîsar e, divê Xwedan carekê xeber da lê min du cara bihîst. Du cara bihîst. Guhê me bibê. Dilê me bibê. Em bi dil bibên evan xeberana wekî ev xeber xeberê Xwedê ne. Wekî ev xeber îro emir didine me. Zanebûna me ye hindava wî de yê ku rûmetê û qenciyê re gazî me kir. Wekî em bizanbin zanebûna me hindava Xwedan de hebe, hindava Xwedê de hebe. Gerî em van xebera bizanbin. Şirbîştin ser van xebera. Kûr bifikirin ser van xebera. Bira Xwedan dua me her yekî bike wekî em şev û roj ser van xebera bifikirin û dişirmîş bin. Wekî însan vira ser vê dinê mêvan û xerîb e. Bira navê wî pîroz be. Lê soz heye, soz daye me Xwedan. Bi vî awayî sozê here mezne qîmet dane me. Soz dane me Xwedan. Wekî em ê heta hetayê tev Xwedanê xwe bijîn. Wekî em ê tevî rûmeta Îsa Xwedan bin. Şikir be navê wî re. Eva rema wî ye, eva kerema wî ye, eva qewata wî ye wekî Xwedan pêşkêş daye me. Pêşkêş daye me. Ji meriva nîne, ji tu kesî nîne. Lê ev pêşkêşa Xwedê ye. Bira navî pîroz be. Ev hezkirina evî ev hemû tişt Xwedan kir ji bo wê hezkirina xwe ye mezin e dewlemend bona her yekî kiriye. Şikir Xwedan re. Şikir be navê Îsa re. Wekî Xwedan me hemiya hez dike. Ev hezkirina wî ye. Lê Xwedan dixwaze wekî em jî Xwedê xwe hez bikin. Nava wî de bijîn, tevî wî bijîn heta hetayê. Şikir be navê Îsa re. Bira dayê Xwedê ser me hemiya be, ser civîna Xwedê be, ser mala wî be, ser zarê wî be, ser me hemiya. Ew daha di rozgê rihanî Xwedan bibarîne. Xwedan aliyê xwe de hemû tişt kiriye. Xwedan kiriye wekî em emrê Xwedênasiyê ve bijîn. Emrê pîroz bijîn. Emrê wekî îro em ser gune kevin. Gune bindest kin. Dinê bindest kin. Îsa got min dinya bindest kiriye hûn jî dikarin bindest kin. Wekî em bawer dikin. Wekî em Xwedanê xwe hez dikin. Bira navê wî pîroz be. Di wê dilhavijiyê dinê ku pêş de tên, birevin ji wan tişta. Şikir be navê wî re. Navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be. Em zaf razî ne ji Xwedanê xwe. Bona hemû pêşkêşê di wî, bona rema wî, bona qenciyê di wî ku bona cimata xwe kiriye, bona hemiya kiriye, kê ku wî bar bike, kê ku wî hez dike, kê gura wî dike. Biharî ev e. Bihariya sax, bihariya ku jiyînê dide meriv ev e wekî gura wî bikî, wekî wî hez bikî, wekî jiyîna Xwedênasiyê bijî, wekî emrê pîroz bijî, wekî tevî Xwedanê xwe bijî. Şikir be navê wî re. Çi kar, çi feyde wekî ez bêjim ez bar dikim lê ez bijîm ne ku çawa Xwedan dixwaze lê ez bijîm çawa ez dixwazim. Karê nade ew biharî. Bihariya saxe rast ew e wekî Xwedan di wê qewata Xwedêtiya wî her tiştê ku ji hîna Xwedênasiyê dikeve pêşkêşî me kir wekî em tevî binyata Xwedêtiyê bin, tevî binyata Îsa Mesîh bin. Çawa Îsa derbas kir sibê dinê, wisa jî divê em derbas kin. Wisa jî em bijîn. Şikir be navê wî re. Navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be. Daha Xwedê ser me hemiya be, ser cimatê be, ser civîna Xwedê be, navî pîroz be. Şikir be navî wî re heta hetayê. Amîn. Daha bikin. Şikir be te re Xwedanê erd û ezmên Îsa Mesîh xweyê me yî şîrin Reb Rebê me tu yî Xwedanê me tu yî xilaskirê me tu yî em zaf razî ne Xwedan bona rehma te bona yê pêşkêşa te bona keremê te Xwedanê min î şîrin wekî te bona emrê min her yekî kiriye Xwedan Îsa em hêvî te dikin Xwedanê min î şîrin Îsa wekî tu me her yekî xweyekî nava xwe de Xwedanê min î şîrin dayê te ser civînê be ser her xwişk û birakî be Xwedanê min î şîrin Îsa. Wekî Xwedan ew çemê ava te ye jînê dilê me her yekê de bikşe Xwedanê min îşîn Îsa. Xwedan Îsa me gumana xwe daye ser te. Me baweriya xwe xeberê te aniye gotinê te aniye me baweriya xwe wî navê te yî pîroz aniye Xwedanê min Îsa. Em hewcê te ne Xwedan. Em gazî te dikin Xwedan. Me guman daye ser te Xwedan. Me xavîtiye bin siya perê te Xwedan. Tu yî xweyê me û xilaskirê me. Xwedan Îsa, tu civîna xwe xwey ke, hişyar ke, ronahî ke, pîroz ke, hazir ke, Xwedanê min î şîrin. Wekî bi qewata rêyê te Îsa jî em îro her yek me xwe hazir ke bi qewata rêyê te Xwedan. Em hîviya te bin Xwedan. Şikir be te re. Wekî te her tişt kir, wekî em tevî te yekitiya te de bijîn Xwedanê min î şîrin. Ew jiyîna te bijîn, çawa te jî ser dilê Xwedanê min î şîrin. Îsa, em zaf razî ne ji te Xwedanê min Îsa Mesîh. Bira navê te yî pîroz rûmet be. Şikir be te re Xwedan Îsa. Em zaf razî ne ji te Xwedan. Bona wê hezkirina te, wekî tu her yekî jî hez dikî Xwedanê min î şîrin. Xwedan. Bira dilê me her yekî ew ê bihariyê de, ew ê hezkirinê de, ew ê gumanê de qewîn be, bişide, wekî em tu car ser xeberê te şik nebin Îsa. Şikir be te re, razî bû, hurmet û rûmet te re Xwedanê min îşîre. Bira navê te bimbarek û pîroz be Xwedan. Bira ew heşyarbûna te têkeve nava me de, nava civînê de, isa jî nava miletê me de. Te rem be Xwedan hindava miletê me de. Rema xwe bike Xwedan. Şikir be navê te yî pîroz ra heta hetayê şikirî bav û rê pîroz ra. Halleluya. Amîn. Zebûra 28. Ez gaziya xwe dikime mala te ya Xudan. Gela min, hîna min da bêdeng nemîne. Nebe ku tu hindava min da deng nekî. Ez bibime mîna ewê ku dikevine mezel. Bi bêdengê zarîniya min, gava gaziya xwe dikime mala te, gava destê xwe berbirî peristgeha te dikim. Min tevî nepaka inda neke û tevî ewê neheqiyê ku dikin, kîjan hevalê xwe re zarxweş in, lê dilê wan de xirabî ye. Weke kirnêt wan bîne pêşiya wan, angorî kirnêt wan e xirab. Weke kirnêt destê wan bîne pêşiya wan, çimkî ewana kirinêt xwe dan. Û kirnê destê wî nadine li ber hesêb. Ew ê wan wêran ke û îda ava nake. Bimbarek e Xudan, ku dengê zarîniya min bihîst. Xudan e qewat û mertala min, dilê min wî de guman e, min komek stend. Dilê min şabûn ketê, ez ê bi strana xwe pesnê wî bidim. Xudan e qewata cimata xwe, sûra azaya bijartê xwe, cimata xwe xilas ke û werê xwe bimbarek ke, tu şivantiyê wan bike û wan heta hetayê bilind ke. Şikir navê Xwedê re xwişk û biran û gelê cemeta Xwedê wekî evan xeberana dibin. Rastî jî emrê me tevan xebera girêdaye. Em bê xebera Xwedê em nikarin bijîn. Şikir be navê Xwedê re wekî bi rem û kerema xwe ye mezin ev xeberana ber me vekirine û fikir daye me zanebûn serwextbûn wekî em bikaribin ser wan xeberana bifikirin û koloya wan xebera fehm bikin. Mala Xwedê ava be wekî vê emrê wedelû da. Me re mecal hatiye dayînê da wekî em seva tiştê heta hetayê bi firkirin dişirmîş bin, hazir bin wekî rastî heta hetayê bin. Îdî civata me nêzîk dibe gerekî xilas be, em ê dawê xilasbûnê bîne ber Xwedê. Xemê xwe, xwestinê xwe çi ku wekî dilê me de heye, em ê ber Xwedê her tiştî bêjin û bînin ber piyê Xwedan. Şikir be navê wî re, pê destê Îsa Mesîh. Ez xebera Xwedan dixwazim bixwînim pêşa dawakirinê. Yuhanna. Serê yekê xebera 15 de ez ê bixwînim. Yek Yuhanna, bibexşîne yek Yuhanna dudu 15. Dinyayê hez nekin, ne jî wan tiştên ku dinyayê dane. Heger yek dinyayê hez dike, hezkirina Bavê nava wî de tune. Naga evana tiştana îzbatî ne. Wekî naga evê cemaetay wekî xeberê niha dibin. Wekî naga pirs bidine her merî de bêjin tu Xwedê hez dikî. Wê gişî texmîna min bêjin erê em rastî Xwedê hez dikin. Lê vira xeberê de aha nivîsare dibêje yek wekî de ne hez dike, hezkirina bavê nava wî de tune. Çimkî her tiştê ku dinyayê de min dilhavêjî, çavhavêjî û kubar babaxiya vî emrî ye, ew ne ji bavê ne, lê ji vê dinyayê ne. Dinyayê jî derbas be, havijiya wê jî, lê ew ê ku emrê Xwedê diqetîne wê heta hetayê bimîne. Aka vira xebera heta hetayê hate gotinê de wekî fikir di demê de em seva wê yekê dişirmîş bin. Emrê heta hetayê ji hezkirina me hindava Xwedê de girêdaye. Di vê dinyayê hez nekin, ne jî her tiştî wekî nava dinyayê danin çimkî hezkirina bavê wê yekî de tune xweşbira me mala Xwedê ava be. Pê van tiştê biçûk em emrê xwe, em bariya xwe enene dikin, em hazir in seva heta hetayê yan na. Wekî em dinê hez dikin, akîsane hele em ne hazir in seva heta hetayê. Lema jî vira nivîsare wekî hate xwendinê de dibêje ev her tişt wê derbas bin. Lê kê xebera Xwedayê xay dike wê heta hetayê bijî. Şikir be navê re. Xwedê hezkirina xwe hindava me de pê şixul da kifşê, eyan kir. Da ku em jî wekî dibêjin em Xwedê hez dikin gerek em pê şixulê xwe eyan kin. Ez cîkî jî bixwînim em ê paşê wê yekê dawê xwe bîne ber Xwedê. Eva xeberdana Îsa tevî Petrûs e. Paşê qiyametiya xwe wekî rastî şagirta tê û tevî Petrûs xeber dide. Aha nivîsar e. Yuhana 21, 15 de ez ê bixwînim. Gav wana taştê xar, Îsa ji Şimûn Petrûs pirsî, Şimûn, kurê Yuhana, Tu min gelekî hez dikî yan ew min gelekî hez dikin? Petrûs jê re got, Belê Xudan, tu zanî ku ez te hez dikim. Eka wekî ev pirsa min rû te te re tê dayînê de. Her kes dikare navê xwe dayîne nava devsa navê Petrûs û evê pirsê seva xwe qebûl ke. Tu Xudan hez dikî? Îsa pirs dide min û te, xwişk û bira. Dibêje, Tu gelekî min hez dikî yan yê mayîn min hez dikin? Ça Petrûs caw da, Ji me her kes jî ez texmîn dikim wekî em êsa cawê bidin, bêjin erê Xudan, ez te hez dikim. Paşê bira Îsa xeberekî ji dîsa dibêje, dibêje Îsa wî re got, Berxêt min bicêrîne. Naga roja îro wekî ez û tu em dibêjin em Îsa hez dikin. Xwişka min, birê min, tu çi xem dikî îro seva berxê Îsa? Tu hazir î emrê xwe, wedê xwe, mecalê xwe seva wan berxa bidî xeftandinê de? Bi wê yekê em didine kifşê em îzbat dikin rastî wekî em Îsa hez dikin. Bibîne vira tê kifşê de çatê bêjî xema Îsa tenê seva berxê wî ye. Lema jî Petrûsa divê Petrûs wekî tu min hez dikî, Wê hezkirina xwe tu hingê dikarî îzbat kî wekî tu seva bexê min xem bikî, wekî tu wana bikaribî bicirînî. Ayê ez ê hingê bizanim wekî tu rastî min hez dikî. Îsa cara duda wê re got, Şimhûn, kurê Yuhana, tu min hez dikî? Ewî got, Belê Xudan, tu zanî ez te hez dikim. Îsa jê re got, Şivantiyê pezê tu min bike. Cara duda dîsa pirs didê de. Dibêje erê Xudan ez te hez dikim. Dibêje Petrûs şivantiyê pezê min re bike. Ça dibêjî xema Îsa, xwestina Îsa tenê seva berxê wî ye. Tenê seva pezê wî ye. Wekî yek hebe wekî xayîtiyê û şivantiyê kerê pezê Xudan bike. Îsa cara sişiya ji Petrûs pirsî, Şimhûn, kurê Yûhana, tu min hez dikî? Hingê dilê Petrûs êşiya ku wî sê cara wî re got tu min hez dikî û got, Xudan, tu her tiştî zanî, tu zanî ku ez te hez dikim. Îsa wî re got, Pezêt min biçirîne. Mala Xwedê ava be xwişk birano. Em jî roza îro her kes weke bariya xwe, weke hezkirina xwe hindava Xwedê de seba be xwe pezê Xwedan xem dikin xwişk birano. Rastî jî me re lazim e hezkirina me hindava Xwedê de asa zaf mezin be. Wekî heyfa me tu tiştî neyê. Heyfa me wedê me ney. Heyfa me sihet qewata me ney. Heyfa me emrê me yê cihal jî ney. Wekî em bikaribin seva xatirê bex û pezê di Xwedê wekî em bikaribin xem bikin. Wekî em bi tiştekî biçûk yan mezin bikaribin alîkariyê bidine wana de xwişk birano. Wekî em bikaribin çawekî Îsa emrê xwe seva me da wekî em jî bikaribin seva wê kerê di biçûk wekî bikaribin emrê xwe bidin. Bira heyfa me tu tiştî ney xwişk birano. Rastî jî hîngê wekî em êdî herine ezmana, tê kevne emrê heta hetayê ber Xwedan bisernin. Seva van kirê xwe, seva van şixulê hezkirinê hindava Xwedan de, hindava kerê pezê biçûk wekî kerê Xwedê ye ne, wê hîngê wê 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 demê hîngê ezmana em ê heq û par bistînin. Seva wê xizmetkariyê wekî me seva navê Xudan, seva hezkirina ser navê Îsa wekî me bex û pezê Xwedê re xem kiriye xwişk biran û mala Xwedê ava be. Şikir be navê Xwedê re. Gelekî nexwazim dirêj kim. Eva xeberana rastî jî nav dilê me hemû tiştî hene nedike. Em bê van xebera xwe nas dikin. Ev xeberê vala wekî Carana devê meriya dertên dibêjin serê me qurbana Xwedê be, em Xwedê hez dikin. Yanî Îsa sê cara ev pirsa da Petrûs, roja îro jî dide min û te. Hergê tu yan ez em Îsa hez dikin, were em seva bex û pezê Xwedê xem bikin. Were em rastî xem bikin. Were em rastî emrê xwe daynin seva wana. Were em rastî em wadê xwe pêşkêş bidin seva wan bex û peza. Wekî ew wana bikaribin Têkevne emrê heta hetayê şikir be Xwedê re. Em ê naga seba xemê xwe dewa bikin. Xemê zarê Xwedê, cimeta Xwedê zaf in. Çimkî em nava tengasiya re derbas dibin. Her çar aliya va zêyandin û tengasî ye. Çimkî emrê pîrozayê jî de ne hêsa ye. Kê dixwaze emrê pîrozayê bijî, usa nivîsar e gerekî zêrandinê re derbas be. Û evana tiştana seva me zêrandin tengasî eva çat emrê me yê hero ye. Emrê me yê hero re em derbas dibin wekî bikaribin seva padşatiyê hazir bin. Zaf zarê Xwedê, cimeta Xwedê dinivîsin seva xema, seva doxdirbûnê. Xem zaf zaf in xwişk birano. Qisa zaf in wekî em pê re nagînin wekî seva her tiştî bêjin. Lê Xwedê ye wekî her tiştî zane. Ev xewana naga wekî ser ekranê têne nivîsarê de, hê nehatine nivîsarê de, Xwedan îdî zane kê dinivîse û seba çi dinivîse. Em hê pê re negînin dixûnin, îdî Xwedan îdî ew her tiştî îdî xaxa dixûne xwişkbirano û nek em in wekî Dikarin wan xemana bînine serî de. Em bêjin xemê mezin hene wekî pê destê meriya nayne serî de xwişk biran û gerek ese destê Xwedê wê demê bê kifşê de. Destê Xwedê gerekî tev be wekî ew tiştana bêne serî de. Lema jê em ê niga gazî navê Xwedê kin. Hewara xwe navê Îsa bînin çimkî xaxa go go du merî wekî bi navê min Çi ku wekî pêxastina nivîsarê, pêxastina bavê min bixwazin wê wana re bê dayînê de. Naga em beyî navê Îsa em ê bixwazin. Em ê dilê xwe ber Xwedê vekin. Ça zara biçûk wekî tê cem diya xwe yan bavê xwe dibêje mama papa evî tiştî min re bikire. Belkî dê bavê kesî bin nanê wan ê rojê tune. Zar fehm nake, nizane wê dê bavê ku derê bînin. Lê zar çan e, dilê wî zarê zarê çi cûre ye? Dê dibêje bavo yan dayê evî tiştî bide min da. Dibêje û diçe êdî xema wî ya nîne wê ça bînin dê bavê wî ya. Esa jî me re lazim e wekî em bîna zara dilê xwe ber Xwedê vekin, bêjin, Bavê can, tu xweyê me yî, tu Xwedanê me yî, me re ev tişt lazim e. Bi merivatî ez nizanim wê ew tişta ça pê serî de. Bi merivatî ew tişta nayê serî de. Lê ez zanim wekî tu bixwazî wê her tişt bibe. Wela te ava be şikir be navê te re. Em dua bikin. Xudanê me yê erd û ezmanan, afirendarê me, razîbûn navê te yê mezin û pîroz re bavo can. Em naga bi barî her xemê xwe tînine ber piyê te bavo can. Em teweqe te dikin Xudan Îsa wekî tu pê çavê remê cimeta xwe bivînî bavo can. Dilê meriya te ve eyan e bavo. Tu dibînî ew zar û ziman bavo can wekî ber te têne vekirinê de yan jî fikrê xwe de merî ber te dawa dike tu her tiştî dibînî bavo can. Tu destê xwe yê ramê dîsa teweqe te dikin wekî tu dirêjî me her kesêkî bavo can. Tu sihet qewatê bide zarê xwe kîjan wekî wî tiştî ji te dixwazin. Tu tobebûnê bide wan meriya de kîjan seva wê yekî wekî ji te dixwazin Xudan Îsa. Lê em zanin ya lape mezin wekî te me hîn kir em ça rast hewa bikin. Te got ya pêşiyê padşatiya ezmana û rastiya wî ya bixwazin Xudan Îsa. Çimkî zaf tiştê ser vê dinê em dixwazin bavo can lê cara em bîr dikin wekî tiştê hê ferz hene, tiştê hê mezin hene wekî em wan tişta ji te bixwazin ev tiştê biçûk gişk nava wê yekê de nin Xudan. Lema jî em naga bi baharî Xudan ew tiştê mezin dixwazin. Em padşatiya te dixwazin. Em dixwazin rastiya wê padşatiyê ser vê dinê bînine serî û bijîn pê wê rastiyê. Bavo can şikir be navê te re. Bira emrê me dîsa destê te de be bavo can. Bira em pê milyaketê te ser vê dinê bêne xaykirinê de Xudan Îsa. Bira ronaya rehê pîroz wekî nava me dane tucar ne te mire timê bişxule bavo can. Û ku derê de jî Xudan bi îzna te wekî em herin bira ronaya te bê kifşê de bavo can. Bira tema xoy nava me de hebe bavo can. Wekî merî ji me nerevin bavo can. Lê ew xeberana Ev xeberê heta hetayê wekî tu datînî ser zar û zimanê me bavê min ê şîrin bira alîkariyê bine her kesî de, her miletî de bavê remê şikir be navê te re. Bira em ji aliyê rehê pîroz işa bêne hînkirinê de bavo em dengê te nas bikin. Tu me bişînî ku derê de Xudan. Seva ew hezkirina te hindava me de bavo can. Wekî ew hezkirinê em îzbat kin bavo can em pê şixulê xwe bidine kifşê de mala te we be şikir be navê te re. Wisa jî tu biratiyê mûberk e. Kîjan seva van civata xem dike, kîjan seva bexê te, perzê te, Xudan can, kerê te xem dike, bavo can. Tu pê hê pê rêberiya rehê pîroz wana pêş de bibî. Hê hezkirinake mezin têkî dilê wana de bavo can, wekî emrê xwe jî bikaribin bidin seva zarê te. Şikir be navê te re, mala te ava be, bav ku rehê pîroz. Alêlûya. Amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be. Çawa ezmana isa ser erdê. Nanê me yê rojê, roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynêt me, çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ser cêribandinê, ji yê xirab me xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ye heta hetayê. Amen. Îsa mirin bin dest kir, rêya cinetê vekir. Lo gunekar tu bêje, derd û kulan diêşe. Îsa çûye ser xaçê qebûl ke, Mesîh me zaf hez dike, bawer ke, tene xwîna Îsa me û azad ke. Xeyrî wî kes nikare te xilas ke. Îsa çûye ser xaçê qebûl ke. Mesîh me zaf hez dike bawer ke. Tenê xwîna Îsa me û azad ke. Xeyrî wî kes nikare te xilas ke. Serê xwe ew bilind kir, got bav min jî temam kir. Bibexşîne tu wanan, gunhê wan pir giran e. Îsa çûye ser xaçê qebûl ke, Mesîh me zaf hez dike bawer ke. Tenê xwîna Îsa me û azad ke, xeyrî wî kes nikare te xilas ke. Îsa çûye ser xaçê qebûl ke, Mesîh me zaf hez dike bawer ke. Tenê xwîna Îsa me û azad ke. Xeyrî wî kes nikare te xilas ke. Li her derê em bêjin mizgîniya wî bila bikin. Mizgîniya Encîlê ye bila her kes bizanibe. Îsa çûye ser xaçê qebûl ke, Mesîh me zaf hez dike bawer ke. Tenê xwîna Îsa me û azad ke, xeyrî wî kes nikare te xilas ke. Îsa çûye ser xaçê qebûl ke, Mesîh me zaf hez dike bawer ke. Tenê xwîna Îsa me û azad ke, xeyrî wî kes nikare te xilas ke.